Zembîlfiroş zembîla tîne, dikan bi dikan digerîne. Hiş li xatûnê namîne, serî li zeman digerîne. Çîroka Zembîlfiroş û Xatûnê li ser axa Kurdistanê li her deverê bi awayekê derbas dibe. Li gor hinek rîvayetan ev destan li navçeya Farqîna Amedê derbas dibe. Li gor hinek rîvayetan jî li derdorê bajarê Zaxoyê derbas dibe. Lê belê bermayiyên Kelha Zembîlfiroş û Xatinê li navçeya Farqînê hîn jî hene. Xelkê Farqînê jî dibêjin ev çîrok li wê kelhê derbas bûye. Çîroka Zembîlfiroş tiştê ku me bihîstiye ê Feqî Feqhusênê Batê ye. Yani ê ku ji bona herêma Silîva tê gotin. Lê Zaxoyê jî, lê deverê Kurdistanê din ya jî ev çîrok tê gotin. Dora Silîva mîna Sûra Diyarbekir tev girtiye Sûr e. Sê çar heft deriyê wî hene. Ana yek jê li milê me yî çepê dikeve derê Qulfayê ye. Tê vê derê, wê derê gaz dike, zembîla difiroşe. Bermayiyên Kelha Zembîlfiroş bi mezinbûna bajarokê di nav avayan de maye. Lê belê turîstên ku serdana Farqînê dikin di serî de li kelhê digerin û çîroka Zembîlfiroş û Xatûnê ji welatiyan guhtar dikin. Car caran jî kilamên wî guhtar dikin. Zembîlfiroş gava ku ji Hekarya rabiye, ji Hekarya ku rabiye hetanî Qamişliyê çiye. Di Qamişlûkê de ku derbas bûbe belkî çûbe wê derê seyahet kiribe. Gava ku vî mînaka hanêka hate ortalixê her kes şiyar bû. Her kes şiyar bû. Ewî jî bi wî newayê li wê derê mekanekî çê kiriye, gotiye ev ya jî sûra Zembîlfiroş e, Zembîlfiroş li vê derê rehmet kiriye. Helbekî Zembîlfiroş li vir bûye. Zembîlfiroş Zembîlfiroşê Farqînê bûye, tu kesekî nikare wî ji Farqînê bive cîkî dinê ka. Mihyedîn ku navê wî Zembîlfiroş e kurê mîrê Hekaryan e. Dengbêjê Farqînê kilama Zembîlfiroş ji bo tîma Kurdistan TV wisa tîne ziman. Gava ku difetine tiştekî ecêb dibîne, li deşt û zozana digere zembîlê xwe çêdike hetanî ku tê Farqînê xatûnê ya dibîne.